Elhamdulîllahî Rabbîl alemîn ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alîhi ve sahbîhi ecmaîn. Gelê misilmanan! Pir însan hene hemî vî dînî radikin. Hinek hedîs bela dikin. Quranê nê mileta bela dikin. Dixwazin ecr û sewabê bistînin. Ser vî tiştî em şorê bikin. Em va hedîse û va ayetan guhdarî bikin. Pî em zanibin em çi karî dikin heta pê Xwedê Teala ji me razî bibe. Xwedê Teala di Quranê dibêje În tensurullahe yensurkum ve yusebbit eqdamekum. În tensurullah. Bîne em bêjin hûn pişt Xwedê bigirin Xwedê jî pişt we digire. Em kêşto pişt Xwedê bigirine. Wextê ku em hemî vî dînî radikin. Em dibine xizmekarê vî dînî. Ma fikirê me be ku ino dînî Xwedê Teala ku em bela nekin kê herê, haşa. Haşa ku kesek tiştekî bela neke. Kesek tiştekî sinetê, Quranê bela neke tîza Xwedê Teala kê dînî xwe derxê. Serkeve we. Bes wextê ku em dikevine qeytî vî dînî, em rindê nê mileta bela dikin, em xêrê bela dikin, em me'nê xwe dikin pê Xwedê Teala ji me razî bibe gelê misilmanan. În tensurullahe yansurkum ve yusebbit eqdamekum. Wextê tu bela dikî Xwedê Teala îmanê te zêde dikî. Wextê tu Quranê û rindê nê mileta bela dikî Xwedê Teala îmanê te zêde sebî xwe dikî. Wextê em vî tiştêkî dikin, em sebî xwe jî dikine. Ino pê Xwedê Teala ji me hez bike, pê em ser rê vê heqî, ser vê rê heq şaş nebin. Xwedê Teala pê me re yardim çi bê gelê misilmanan. Û niha jî elhamdulillah fedla Xwedê Teala wesaîl tewasul îctîmaî pir bûne. Enternêt dikanî hedîsan belakî, meqte'î vîdeo belakî, tiştê xêre belakî. Va gişkî ji te re ecr yazmîş dibin gelê misilmanan. Yanî va mewqifan pê em çûne huzûrê Xwedê Teala, Xwedê got ebdê min te ji min re çi kir? Te çi kar kir? Tu bê ya Reb min vîdeoyê xocakî bela kir. Ayetek bela kir, hedîsek bela kir, yekî bihîst, fayde jê re kir, ecrê xwe ji te re. Belkî sebî xatirî wî vîdeoyî, wî meqte'î vîdeo, wê hedîsê, yekî nimî kir, yekî selawat gotin, yekî Quran xwend, ecir ji te re gelê misilmanan. Siwab ji te re. Xwedê Teala sebî xatirî wî emelî belkî gunehê te af bike. Pêxember eleyhî selatu weselam dibêje, Belliğû ennî welew aya, Ser min, ser zimanî min hedîsekê, ayetekê, Quranekê belake. Mesekine, va vîdeoyê em dibêjin, ecrê we jî tê de ku hûn belakin, yek bibîsê, yek faîde jê bînê, ecrê te jî tê de heye gelê misilmanan. Dibê yekî salih mir. Ba'dî mirinê wî yekî di xewnê de dî. Got Xwedê Teala ji tonî bû te re. Got Xwedê Teala gunê min af kir. Got sebî çi? Got min dûm digot ê hanî pir zanê Xwedê Teala ne. Sebî xatirî kilmekê Xwedê Teala ne û af kir. Tê jî û ez jî hedîseke pêxember Quranekê bela ke, bê ya Rebî min Quran û kelamê te bela dikirin, kelamê hebîbê te bela dikirin, belkî tu rehmê xwe li min biwarînî, belkî gunê min af bikî. Va ecrekî ne bes e. Heta mizgîneke pêxember eleyhî selatu weselam dide me, Dibê însanî ku xêrê û rindî nê mileta bela dike, heta morî di kunê xwe de, masî di behrê de, hût di behrê de. Dibê ya Rebî tu rehmê ser vî însanî de bibarînî va milet hotê xêrê û hotê rindî ye. Heywanê Xwedê Teala min xeleq kirî, mexlûqê Xwedê Teala min xeleq kirî, gir rehmê ser te de dibarînin, le'eno tu rê rind dikî ber milet. Yusallûne ale muallimîn nâsil xeyr. Ew însanê vê xêrê rebana milet dike, dibê ya Rebî tu rehmê li wî însanî bikî. Ne te nas dikin ne tiştekî. Fe ya Rebî em va emelêkî dikin, vî karî dikin sebî xatirî tu li me rehmê bikî. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alîhî ve sahbîhî ecmaîn.